Ey Roboskî! Tarîx sala 2011 Şev şeva 29ê Qanûnê. Çiya û guherê ji Roboskî vir de ber sînor di serma zivistanê şev şevokên jetên har ji jor de bi ser we de hatin wek pêzûnê. Ey Roboskî! Herin binê zinara de baz de lê ma rev heye ji bombardimanê. Feryada we kelîma eşhede. Bes ruh xelas e bi candanê. Barê te ne mazot bû azad e. Bextewar be li her du cîhanê ey Roboskî. Evan têsincik û sînor derde. Pêçane li me hawîrdor berde. Mîna dîwarên qor bi qor perde. Tew kula mayînê çavsor cerde. Ma rê dide tu pir û bor serde. Lomandina vê zilm û zor qerde ey Roboskî. Tu car em ne bê xwedî ne negirî. Xweda xwedî ye muîn e timî. Çavê zalima dirjîne gidî. Heyfa mezlûma hiltîne Rebbî. Alaya Îslam mizgîn e bijî. Li ser welat hildikşîne bes bî ey Roboskî. Te dîsa kul û birîna feryada Amed û Pîran, qêrîna Dersîm û Zîlan, qetlîama Qerqelî û Helepçe nû kir û di bîr anî ey Roboskî. Kî bûn sebebê qetlîama te? Xweda ji wan re nehêle ey Roboskî. Kî bûn sebebê qetlîama te? Xweda ji wan re nehêle ey Roboskî. Bismillah, Elhamdulillah, weselatu weselamu ala Rasulillah. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm, hemd û şukr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Selat û silav li ser mezinê me, qasidê me, Pêxemberê Xweda Muhammed Mustafa be. Temaşevanên ezîz, di bernama sernameyê em li pêşberî we ne. Me îro dîsa dîvana xwe daniye, em kom bûne. Di bin asîmanê dilê we de em mêvanê we ne. Deriyê dilê xwe vekin, em hatin, em ê dest ger û geşta xwe bikin. Îro li bajarê Mêrdînê li Medresa Qasimiyê em li hev kom bûne. Li Medresa Qasimiyê ez dixwazim çend galgala di heqê wê de bi wer par bikim. Di demê Artuqliyan di sedsalên sêzdemîn de dest bi avakirina wê hatiye kirin, belê di demê Aqoyunliyan de di sala di neqeba salên 1457 û 1502 ya de ji teref Sultanê Aqoyuniya Sultan Qasim Îbnî Cihangîr ve. hatiye temamkirin. Her kevirek wê, her avayiyek wê ya manek tê de heye. Ekser li ser tesewufê ev avayî, ev medrese hatiye avakirin. Wek çawa ji paş ve niha hûn dibînin ev ava goşkaniyê diherike. Mana herikandina vê avê ji kaniyê wîladet e, zayîn e. Got her însan tê dinyê û ji diya dayika xwe dizê. Dîsa çawa got dikeve erdê paşve ji xwe di pêş de înşallah fotrafê wêna bidine pêş û nê bibînin bebektiya zaroktiya mirov e, pişre xortayî ye, pişre ew xêzika biçûçik îxtiyarî ye, pişre mirin e û pişre mehşer e. Wek tê me got di her avayiyek wê manek Tesewufî tê de heye. Pêş de wext çê bibe ji xwe em ê ser jî wekî dî jî biaxivin. Belê ez dixwazim ez kurt ez dest bernamê bikim mêvanê xwe ez teqdîmî we bikim bidim naskirin. Rastê min mamoste Abdulselam Aktaş lêkolîner helbestvan heye. Dîsa li çepê min mamoste Fexredînê Şemrexî helbestvan lêkolîner heye. Ez dixwazim ez ji zimanê wan wan bidim naskirin ji xwe em ê axiftina xwe bi we re bidomînin. Belê mamoste kerem bikin em we nas bikin. Ez Abdulselam Aktaş bêtir bi navê Azad Rêbwar hatime naskirin. Weke helbestvan Digel lêkolneriyê min bêtir yanî helbest nivîsandine yanî. Ji ber wê yekê yanî ez sala 1970 li Nisêbînê hatime dinyayê. Yanî min perwerdeyiya xwe ya heta lîseyê min li Nisêbînê qedandiye, piştî lîseyê jî Ji Zanîngeha Dîcleyê Fakulteya Fakulteya Perwerdehiyê ya zimanê Îngilîzî, mamostatiya Îngilîzî yani qedandiye. Niha jî mamostayê Îngilîzî me li Mêrdînê dimênim. Xwedê ji we razî be. Ji xwe em ê li ser van malûmata axiftina xwe bidomîn. Ez Mamoste Fexredînê Şemrexî temaşevanên me ji xwe nêz nas dikin. Berê jî em bi hev re derketibûn û her du jî ser çava hatine, ser sera hatine. Ez pişekî bi heyecan me, heyecan bira çêbû. Pirsgirêk tune ye. Pirsgirêk tune ye. Ji xwe bernama yekem e ku em bi hev re derketine. Belê bi rastî em dixwazin ji alî kîvdi mamoste dîsa vegerim ser we. Hûn kurê şehîd Mela Hesenê Nisêbînî bi navek di Mela Hesenê Bawerî. Hûn em dixwazin yanî bi vê sebebê bi vê wesîleyê em Seyda bi rehmet yad bikin em wî bîr bînin. Şehîd Mela Hesen kî ye kerem bikin? Kerem bikin bi kurtayî. Bavê min Mela Hesenê Bahwarî yanî weke ku zanin însanekî alim bû. Li gel alimiya xwe yanî însanekî zane û civatê de jî xwedî cihekî giran bû û xelkê rûmet didaye de yanî. Yanî bi axayê re axa bû, bi însanê am û tam re jî am û tam bû yanî. Mamoste Seyda Şehîd Seyda li li gund hatibû dinyê yan? Yani ya li Bahwarê hatibû dinyayê yani Sala 1943 rast ez jî ne şaş bim yani sala 1943 yani hatibû dinyayê û sala 1994 jî şehîd bû yani weke gon zanin. Perwerdehiya xwe Li Nisêbînê dest pê kir yan li gund? Yani ji ber ku bavê min yani piştî ku bavê çû rehmetê xwe wîna li Nisêbînê bû gundê Nisêbînê Tilhesenê bû. Hate cemê û bêtir xwe wîna lê xwedî derket û li cemê mezin bû. Yani wekî dî jî wêna yani metka min metka min da xwendin. Çend bira xwe Seyda yani ji xeyrî şehîd Seyda birayê wî Ez ne şaş bim sê xwe hebûn û du bira bûn yek ji wan jî Xwedê zanê belkî sê hebûn yek ji wana wefat kiriye yanî gora gul. Bavê wîna bavê Seyda Mela Hesen jî Seyda bû ehlê ilmê bûn yan? Na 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 ehlê yanî sofîk bû yani sofî bû yani. Kalê wîna? Kalê wîna ji mala temo yani bêtir bi oldariyê bi melatiyê hatine naskirin ama bavê bavê min yani ne mela bû yani. İnsanekî yani İnsanekî sofî bû yani yani. Yani ji mala temo ji xwe bi oldariya xwe tên nas kirin. Yani Şeyd Mela Hesen wana bavî kalî wî ne mala jî bû belê dîsa perwerdehiya xwe li medresê kiriye kitêbê rêzê xwendiye. Yani ê gotî bîra we Yani Mele İbrahim bû li Til Hesenê bû yani ew jî Mele İbrahim Qizmaz yani bi yani wilo tê bîra min. Wekî dî yani yani li cem gelek alima xwendibû yani gene mela wana derdora derdora Nisêbînê wa xwendibû yani tiştê ku zanim yani. Yani bêtir yani agahiyê min nînin yani ez bê belkî derbasî Sûrî jî hinekî li Sûrî jî qeda xwendibe yani berê belkî Sûrî jî xwendibe yani ez bêjim. Di wê dewrê de adet bû yani ku Yani alimê ku li medresên hêla me xwendibin û neçin Sûriye wek kêmasiyek ji wan re hebû. Ji ber vê yekê yanî exleb diçûn hêla Sûriyê li wê derê dixwendin. Ji xwe ji ber ku sînor hebû yanî gelek ji wana di wan sînorê jî qaçaxî yanî diçûn derbas dibûn dihatine girtin jî wana Yani gelek ji wan derê cana tiştekî wilo ji belkî hatibe serê wana wê ca ez tam bi agahiyê nizanim. Pirtûka Heyata Jiyana Ehmed Muxtar Büyükçinar Alimek Entepî ye, ji Eyntabê ye. Min xwend wî jî di wan salê di serê Komara Cumhuriyetê de tê malûmat sendiye, perwerdehiya xwe kiriye, medrese xwendiye û dîsa perwerdehiya xwe li Misir heta Sûriye û ce di wê di wê pirtûka xwe dinivîsand. Gotê wexta çûye Sûrî, vegera Sûrî jandarme ew girtine û xistine hepsê. Hevalê Seyda wan jî vî şeklî ê gotê. Hatibûne girtin yanî ew Mele Yasîn û hinekî dî yanî. Belkî bavê min ne di nav wa de bû wê carê ama. Belê hevalê wî hevalê wî yanî feqe ê got tev de feqetî dikirin carekê hatibûne girtin. Binçav hatibûne binçavkirin yanî. Yani rastî merî îro difikire şertên îro û şertên goldawî goteyî van alim û pêşiyên me yani gelek şertên teng û giran de Dîsa dev ji ilmê bernedane û xwe bi ilmê girtine û bûne ronî. Ne mamoste. Ji xwe were yanî ev medresa niha ku em lê rûniştine li vê derê yanî ev yanî ji bo çi ji bo ku însan dinya xwe û axîreta xwe ronî bike. Ji ber vê yekê yanî ew qas qîmet dane van tiştane. Îca di dewra ku wek rehmetî me Şehîd Mele Hesen got di wê dewrê de yanî Zor û zehmetî gelek bû. Axleb li ser xwendina îlmê zehmetî hebû û yanî qedexeyê hebûn. Ji ber vê yekê yanî hêla me însanê ku firse bidîtane diçûn hêla Rojavayê Kurdistanê li wê derê dixwendin. Li wê derê her çiqas yanî ji aliyê nasnameyî ve hinek pirsgirêk heban jî feqet ji aliyê xwendinê ji aliyê îlmê ve rehetî hebû. Medrese ava bûn, serbest bû. Ji ber vê yekê yanî gelek alim çûne wê derê û belkî xebatên li yanî îlmî em bêjin a li ser zimanê kurmancî jî li wê derê yanî ji ber ewilî li wê derê dest pê kiriye yek sebebê ev e. Ama medreseyan ne fermî bû ne werê? Yanî medrese nav gel nav xelq de serbest bûn belê vana yan weke dîplomekî Ne dihat dan ne werê. Yani di wê dewrê de qîmetê hebû ji xwe millet millet guh neda yani çika fermî. Mala xeznewî ew jî li wir bûn giraniya wa jî hebû nav civakê de divê. Yani gelek mela diçûne cem wa yani. Yani belkî mela nedî jî hebûn yani serbest serbixwe şixulîn. Îlim û quwet yani di ilmê de yani ku nav û bi nav û deng ba û kesê li ba wî bixwendane û ji bo Ji wî îcazet bigirtane ew li ba xelkê temam bû yanî. Ji ber vê yekê yanî exleb yanî ji hêla Sêrtê em bêje li hêla yanî Botî û milet diçû wê derê dixwendin. Belê. Bi rastî Seyda jî di van yani wek merovê di van derenca derbas bûye di wan demê zor zehmet di ilim stendiye belê bi fermî malatî nekiriye. Yanî malatiya dewletê mirov bi şeklekî werê veya resmîtî nekiriye. Xwendiye, ilim stendiye, yanî muderistî jî. Müderristî ez ê nekiriye. Müderristî jî li gor malûmatê destê me nekiriye. Melatî kiriye ama li gundê li Bêrguriya kiriye û li Xerab çi dibêjinê de. Gundekî o Li çend gunda fexrî fexrî kiriye ne were. İmamê fexrî bû yani. Belê malatî bi şeklî kiriye piştre piştre hatinan Sebîne çûye gund malatî kiriye. Yani ez pêşî cibiltînê yani li Bêrguriya we dest melatiyê kiriye dû re çûye Cibiltînê, Cibiltînê jî ji dev melatiyê berdaye hatiye Nisêbînê, Nisêbînê bi cih bûye û wek yani esnaftî dikir yani esnaf piştî Bazirganiyê bi ticaretê ticaretê de bikir heta şehadeta xwe jî yani tabii yani ez şeklî dikaneke me hebû yani dikaneke biçûk belê partal firoşî dikir yani manifatura em dibêjin. Dîsa Rehma Xweda dibên lê bin înşallah. Bi rastî amîn. Pêş de em dixwazin mamoste yanî bi şeklekî em dibên hem şehîd Mele Hesen û hem şehîdê Îslamê û hem pêşiyê me, şêxê me, alimê me ev ê gotî hem ê ku wefat kirin û şehîd ketine û hem ê gotî emrê wan pêş de çûne, îxtiyar bûne. Yanî gelek emir borandine. Em ser xwe ferz dibînin, em ser xwe wezîfe dibînin ku em jiyana wan derxin holê û bi gel re par bikin û em bikin ji milet re bikin mal. Ji ber wê em dixwazin pêş de înşallah xas li ser seyda em dixwazin bernamekî di. Di pêş de ku Xweda nesîb bike û malûmat rast e yanî dem ketiye ketiye holê yanî şehadeta wî vir de 20 sal derbas bûye yanî û nîca jiyana wî na û tê li ku tê perwerdeyî kiriye seydayê wî kiriye heta ku mirov bikes ew feqî hevalê wî na seydayê wî na ji xwe wefat kirine exleb yanî çi malûmat hege goteke ve destê me em dixwazin li ser seydat pêş de Kengî bibe nesîb yani inşallah. Xweda bike nesîb tu pêş de demek fireh de hek resmî wî fotoğraf nî wî hebin ê xas heke dest mekeve zor e yani asteng hene ji xwe. Belê inşallah ku Xweda nesîb ke em dixwazin. Belê mamoste ez ne şaş bim li ser seyda Mela Hesenê Bawerî şehîd Mela Hesenê Bawerî helbestek we hebû. Em dixwazin vê helbestê û me re par bikin. Beriya wî ez karim xatiratekî bêjim. Belê kerem bike. Bi qederê çar salan beriya şehadeta Seyda ez ez û hevalekî din ê em çûn bûn mêvanê Seyda. Yani şevekî li bayû man feqet Seyda yanî ji mêvanperweriya xwe re û ji îkram û hurmeta xwe re yanî maşallah Xwedê jê razî be. Bi qasî ku min jê fêm kir Seyda yanî di nav milet de dihat hezkirin. Û yanî axleb yanî di nav xelqê de yanî çunkî yanî ew qas bi hurmet bû yanî min wiha fêm kir ku Seyda ya ji aliyê milet ve tê hezkirin. Li ser şehadeta wî ji ber ku milet milet ehlê Nisêbînê ku yanî zêde xemgîn bû û Yanî qebûl nekirin ku însanekî wiha bê zerar çawa bê qetilkirin yanî yanî ji ber vê yekê milet bertek nîşan dabû yanî. Yanî taybetiyeke wî hebû yanî ew şikestinê di navbera xelkê de yanî şikestek ew na pirsgirêk ew na yanî weke ji bo faslê yanî. Yani gelek cara dazimandin wîna çû mudaxile dikir ji bo levhatinê yani ji bo aştiya Weke weke dadiyeke nava millet de Yani ew ne hev resmî yani, aştî ji xwe nava milletê ne Yani. ne ne bi resmî ne bi fermî Yani ew ji ji bo yek ji aştiyê wa dixebitî, yani belê. weke yani rîspiyekî tev digeriye yani. Yani xelkê miracaetî wî dikir veya wî na wezîfe didît yani çû ew şikestek hal dikirin yani pirsgirêk yani çareser dikirin yani. Kerem bikin em helbesta serê sêdan zor godar bikin. Bişrîna bavê min a dawî. Dema ku te dengê xwe ji kûçeyan berhev kir, bişrînek li hev geriya û xwe li rûdêna te veda bû gulbehiştek sorgevez û tu tê de çirisî ma. Di hişê min de ewqî ew havîna gotirsê li terş û talanên me dida lê hemî kesî pê dizanî bê kî berx bû û kî beran bû li vê kozê. Piştî ku te dengê xwe ji kûçeyan berhev kir bi bayê xerbî re sêwî û zû tên quraftin havînên me yî go li ber siya wî dîwarî dimeriqin. Em Mamoste ev helbesta li ser Seyda we kengî nivîsandibû tê bîra we? Yanî ew helbest di kovara kovarekê de hatibû weşandin yanî navê kovarê nayê bîra min ama. Sal ser derbas bûne. Nû di kovara Nûpeldayê de hatibû weşandin yanî berî şîna bavê min yanî teyît wexta ku şehîd Şîna şûna wî bo xuya bû. Yanî çimkî yanî roja ku şehîd bû ez li malê bûm yanî wexta ku ketibû min Ketina wî werî. Yanî min dît dibişirî yanî. Dikeniye yanî. Yanî weke ku tiştekî şa bibe yanî bi. Yanî wexta ku yanî ez ji ber wê yekê ji bîra min neçû yanî. Ji ber wê yekê min navê helbestê bi şîna bavê min a dawî danî yanî. Çünkü weke gelekî go dilxweş bû yanî. Yani gelekî kêf xweş bû yanî bi şehadeta xwe. Helbest bi rastî yani yani bandor û etkiya goteyî li ser dîtina dawî yani ev yani ez jî belkî belê yani êş e, keder e. Yani elbette yani. Belê ama wexta ku ew halê bi beşî kêfxweşiyekê dimero ne mamoste? Yani rast yani. Yani dil rehet dibe en azından mero ji kêmasî mero dibe ciyê goçiyê inşallah inşallah mero dibe bihişt e cennet e. Ciyê wî goçiyê inşallah ji vir xweştir e. Ji tengazî û ji pirsgirêka filitî xelas bû, azad bû. Sebebê ji xwe ku hat qetilkirin îslamiyeta wî bû yanî sofîtiya wî bi ehlaqê wî bi edeba wî bi ew tesîra wî ku li nav milet e milet jê hez dikir ew bû. Yana Seyda ji xwe ne zerar dabû kesî ne ku em bêjin tehdewî li kesî bûbû. Yanî sebebê ku hat qetilkirin ev bû. Tev ehlaq û terbiya wî, edeba wî, îslamiyeta wî bû. Ji ber vê yekê mere yanî mere kare bêje yanî însanê ku ji ber heqiyê, ji bo heqiyê û yanî ji ber misilmantiya xwe bê qetilkirin înşallah teala yanî Rebbê alemê li wan lutfê dike û bi cenetê înşallah wan mukafat bike. Xwedê ji we razî be. Hûn kêf bikin em herine navberekê. Piştî navberekê em ê dîsa bi hev re bin. Temaşevanên ezîz em ê bi stranekê ji we biqetin. Em ê hen navberekê piştî strana xwe me godar kir temaşe kir em ê dîsa bi hev re bin. Leyla miro diwa xaliye feleke dimrim kane şexe meye Miro çüme diyar beke dilê min liyane be Ez êl mardî qapisiye bala xwe me sofê mirîdê Kurdan Dadayê lo lev civiyane be Me dî mendîl ji bêlîka xwe deranî paqij dikirin Wayê stêrkê bilek çavane be Ez ê dinêrem li sîtanê destê polêsa wa li bêştiyê destê cendirmane be. Min digot nizanim îro çi bû lo çi ceryane be. Digot mala te xirab e tu nizanî fesad û şeytanê kurmanca li Enqerê dadayê lo lev civiyane be. Ji ba xwe de deranîne fermana serê Kurdan hatiye birîna temam şêxanê xê. Xwedanê xêre kesekî tinîne xeberê bişeyîne bin ya xetê cem Tevfîq û lo Silêmane be. Bêje mala we xirab e were li Tirkiye binêrin li kirinê lo Romiyane be. Ji ba xwe de dermanîne fermana serê Kurdan hatiye birîna temam şêxanê xê. Li îro hatiye birîna temamî şêxan e be. Li xopana Diyarbekir gava kalê Şêx Seîd Efendî birine ber dera îdamê. Wax li Xweda dizane asîman sayî bû erd tije bûye bi mişe lo bi dûmanê. Waxê li mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me mîro ax mîrê me. Li heyla mîro dîwa xaliyê û felekê dimrim kanê şêxê me yê. Xayê. Le mîrê me, mîrê me, mîrê me, mîrê me, mîrê me, mîro ax mîrê me. Le mîro sivê ez êro çime xwe pana ez irmêm bi şevite loma biceye. Le îro taqîbata bavê Şêx Elî Riza tê ji Mûşê ji kopê li kelo bi likeye. Le ez ê derbas me xwe pana xan bilîsêm dadayê lolaliyê we ye. Xwedanê xêra kesekî din ne xeberê bi şeyne binya xetêm cem Teyfîq û Silêman bavê fersende ye. Le bêje mala we xirab e welir Tirkiya binêrin hikûmata îsmo kemo qurmîş bû le serê me danîne şewqe ji nême kirine tango em îslam e pergune ye ye axê le mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me mîrê me mîro ax mîrê me bin Le heyla mîro dîwan xaliyê û felekê dimrim kanê şêxê me yê xayê.